Wina yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê, misafirê nê bernameyê mi birêz nuştox Xurşîd Mîrzengî yo. Xurşîd Mîrzengî bi namê Şewa Şewatê yanî zazakî, kirdkî serre, serra veşnayîşê yew roman nuşto. Zaf kîtab nuştî la esas ma no roman ser o û na serra veşnayîş ser o ewro sohbet bikere. Ti xêr ameyê kek Xurşîd, sarê çiman ser ameyê. Mîyanê xeyrî de bê, spas kena, silam to û vînayanê to pîya rê. Belê çira serra veşnayîş nayê kek Xurşîd ma rê îzah bikero. Seke şima heme zi zanî 1927 de dewleta Tirkîye bi namê Pêçar Tenkîl Hareketi yew yanî hareket viraşt welatê ma de. Nêzdê di sêr na hareket ramit û îta de zaf dewê amê vêşnayî, zaf însanê ma amê kiştiş. Ma nayê ser o cuwa pê sohbet bikere. Ez wazena verci kek Xurşîd bidî naskerdin. Xurşîd Mîrzengî serra 1950 de dewa Licê Zengê de ameyo dinya. O hema qic bîyo, pa kê xo ya bar kerdo şîyo Diyarbekir. Heta ku bîyo des serre medresan de wendo. Tabî no binate de normal mektebanê Cumhuriyet zi wendo. 1968 de şîyo İstanbul tekniki wenda û cuwa pê TPO Devlet Petrolleri Anonim Ortaklığı vanê ez war texmin kena eger xeleto rast kire uca de sey tekniker kar kerdo. 1978 de ameyo Amed û nê serran de Amed de sey yew serek, sey yew kadro, sey yew rêya rayîr ra berdoğê Partiya Demokrata Kurdistana Türkiye de karê siyasî kerdo. Ya birêz Xurşîd Mîrzengî 1980 de darbê leşkerîya pê ameyo girewten, yew mudet heps de mendo, işkence de mendo. 1982 vejîya û şîyo Suriye, nêzdî yew serre îta de mendo, uca ra ameyo Ewropa, ameyo Swêd. Swêd de çend termîn, çend reşo zîlan ra dersê kurdî girewta. O nika Fransa de cuyeno, Paris de cuyeno. Birêz Xurşîd Mîrzengî 1988 ra nat nuseno. Heta nika kitabê ey ke amê vilakerden nêyê Sînor, Rüstemê Zal, Belqitî, yan kesiciyem efendim û Şewa Şewatê. Tabii Sala Şewatê, Sala Şewatê. Pal ez her xelet vana. Sala Şewatê. O zaf xebatê ey bîn, nuştê ey bîn zi amê çapkerden, amê neşirkerden. O bi taybetî Şeyh Abdurrahim veşnayîşê, kiştişê, qetilkerdişê Şeyh Abdurrahim û embazanê ey ser o cigêrayîş viraştî û çap kerdî. Fîlmê qican viraştî semedî televîzyonana. O nika zi nuştişê ey ramneno. Mi zaf kerd derg, qusur mayın. Eger çîgo mi kem verda eşkenê tamam kirî. To baş va. Xirab nîyo bes o. Yani eger hewce bikero ez eşken şende vatişan vacî. Ya to heme va yani çîgo ez vacî zêde nêmeno. Tamam çima spas. Belê nika ma yani se adeta her kesî ra persena yani qijey to sinî yo ca de vîyert, zenge sinî yo cayo. Ti kurmancî heta nika ti heme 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 kitabê xo kurmancî nuştî û na kurmancî ça ra yena? Zenge dewê Keyîpêşî Kevirî ya. Licêy ra teqrîben 7 kîlometre filan dûr ya bena kuna ew ê roj kuna çi başûrê Licêy û dewêka awî bî, dewê ma dewêka feqîre nêbî. Ez ewca hamiye dinya. La çirê kurmancî û an zazakî wexto tu vanê, eslê ma eşîrê Badikî ra hetê Xezalî ra yanî hetê miyanê Qulpî û Farqînî ra ma hamey ewca zenge ma viraşta. A dewe ma bi xwe viraşta. Kalikanê ma viraşta. Û ma dewrê ma Licoke, Kerwes, Beney, Îndare, Mişirf enî dewrê ma heme 3-4 dewê Zazayê. Ajoy ra ma jî bî miyanê îne de ma asîmile bîyê. Ma hem Zazakî qisey kenê û hem Kurmancî. La ew ê ma bingehîn Kurmancî ya. Ancak Zazakiya ku ma musayê miyan de zeyê şima niya. Zaf Kurmancî miyan de estê. Kirdkî ma va şima zi vanê Kirdkî wina niyo? Ma vanê Kirdkî xora ma te Zazakî çinî bi ena bad yo kerda Zazakî ma vatê Kirdkî ma xeberê danê. Hemer ku millet fehm bikero ma vanê Zazakî zi. Yani ma hetê şima hetê zi vanê Kirdkî. Xo ez tim vana Kirdkîya Licê û Kirdkîya Gimgim de miyan yani Kurmancî esta û Kurmancî ra hêna nizdiya. Qalê Kurmancî tede zaf ê. Yani normal o. Şim. Rast e yani mesela miyanê ê dewan de yî wexta çorê dewey ma çorê zenge Zazakî ma û ê cîranê ma lico ke miyanê ma de vengê melanê ma şînê jobînî Zazakî ma û îne zey jobînî nîya. Ê vanê may min ma vanê day min. Ya ma vanê dadê min. Ê vanê bay min, ma vanê babê min. Mesela ew kî ma cuda zey jûbînî nîyê. Yani ê ma bi qeybî binê kurmancî tesîrê kurmancî de bîyê. Zaf vatişê ma ê miyanê zazakî de ê dewê dewrê ma zî musayê ê kurmancîyanê kî îne zey ma vanê yani rey rey. Zanê yani ew ê ma û îne zey jûbînî nîyo. Belê yani keyê şima zî Nê serran de 1925 a pey anji 27 a pey ameyo surgîn kerden. Ti eşkenê binê behsê keyê xo bikerî û verê her çî yani çira tu no roman, no kitab nuşt û çira tu nameyê ey kerdo Sala Şewatê? Yani Sala Şewatê ça ra veceno? Kam vano Sala Şewatê? Ez çîrokê ci to ra vajî. Belê. Eslê xo ê kitêbo gir ez kerda nivîskar yaxud kerda nuştox Sala Şewatê ye. Sala Şewatê yanî serey veyşnayîşî pîrikey babê wexto babê min wefat kerd pîrikey babê min hema saxe bî. Nizdê 95 seserre bî la xo ser o bî û bîne esparê herê xo miyanê milkê milkanê ma de geyrayne. Ena rey milkê ma Zenge de bîbî ê babê min, ê kalikanê min. Milkê dadî ê babê ay, ay zî Herhel de bî, dadî Herhel ra bî. Keynayê melay ke bî la melay saxîtîyê xo de milk dabî ay zî, dabî keynayê xo. Ay yew ra milkê ma di dewan de bî. Dadî pişt badê ku babê min wefat kerd, dadî bîne esparê herê xo ez peywirê ê milkî bîya. Ez kerdê esparê herê xo miyanê milkê xo yê Herhelî de û yê Zenge de ez çarnayne. Min re vatê banî eno milkê ma o, eno filankes cîranê ma o, baş o veya nêbaş o. Xora ço ona. Peki namê aye dadî an çünkü dadî. Namê cay Emîna bî, namê cay Emîna bî la heme şarî ti re vatê dadî. Namê cay dadî bî. Yani Semedê ku kirdkî dadî yani cay tay cayan de vin may tay cayan de vin dadî. Wala dadî hemî kesî eynî wextî de edalet tu zî yani dadî hemî kesî. Kurmancîya ey dî dê yani. Zazakiya ey yani dê ana. Yani dê yani dê. La ena rey ma aya vatine namey cay dadî bî. Jo nêvatê Emîna namey cay Emîna bî. Belê. La jo nêvat. Ena rey a dadî şerê serhildanê Şêx Seîdî de çar lacî cay a serhildan de amey bi kiştişî. Hebêke zî verî ame bi kiştişî. Panc lajî. Wexto panc lajî ameyî kiştişî, wexto ê badê şerê Şêx Seîdî ê sirgunê Aqsaray kerdî, dadî sirgun û dadî û pîrikê min ê bînî ne sirgun kerdî, dadî ajî şî sirgun, şî sirgun. La wexto vegeriya a hame, babê min qijkek bî. Babê min kerd pîl, zewecna, ez di hebî wayê min viraziyay, ena rey ez çarserî be, babê min wefat kerd. Ena rey ena dadî elo terbiye da min. Wendiş û ena rey dadî çi zanayne tu re vajî. Dadî zanayne bi Osmanî romanan biwano. Bay cay yanî dadî bi xwe doğumê dadî zereyê Diyarbekir de bîbî la bad bi babê cay ewca melatî kerdebî. Dima ra babê cay amebî dew serê milkê xwe ê zî reyna ameybî dew. Yanî milkê îne herhel de bîbî la babê ay Diyarbekir de melatî kerdebî. Wexto melatî babê ay dadî Diyarbekir de bîbî. Dadî Osmanî zanayne, Farisî zanayne, Kurdî û Zazakî ye, wurdî jî zanayne. Ena rey ez a dadî melimê min bî. De endî ew ji re wet tu zanî. Ena dadî melimê min bî. Ena dadî melimê min bî derd û kulê salê şewate wexto min re vatêne, min re vatêne ay tabî ez kerdê ez mabînê ez parê herî ez verdî cay de bîya ma şîne mîyanê milkan de geyrayne ay derdê xo ez nêzana min rê vatêne xo rê vatêne. Ema derdê xo vatêne. Kerdine derge, çîroke, lacê cay Elîz çawey bîyo, Ezîz çawey bîyo, ê şerî çawey bîyê, çawey sirgûn bîyê, çi derd û kulê cay bîbî, însanêka zana bî, xo rê vatêne. Belê tu yanî sala şewatê ya ver zî kitab nuştî. Yani tu sinî dest bi nuştiş kerd. Muazzim binê behsê ayê zî. Ez yena ewca, ez yena ewca, deqeyke. Ena dadî wexto enî çî min ra vatêne, min Derwîş Hesenan de ez feqî bîya, min wendine. Rojêke Derwîş Hesenan ra ez hameyne Diyarbekir, serê aşme bî, ez a şinî kirê bigîrî, kireyê banê ma bîbî. Ez hamiya şûnê unîversîteyê enka, enka ku unîversîta, ewça unîversîte çinî bî, ewca vatê Qitirbil, yanî ewca Qitirbil bîbî. Ez hewniyawa bedenê Diyarbekir ra resmê dadî min rê eysa. Ay mehkema ê Dedo Ezîzî çi zana hîsî ew ê min yeno wexta ez behs dadî kena. Enarê ew resmê dadî wexto min dî ê çî cayî vatêne heme amey vîrê min. Min va ez o dadî binusnî. Van kerd. Enarê ez ewca duyes veya hîryes sere bîya. Ew qerarê xo min tur wextêke nêşikit. Min va ez o dadî binusnî û bi ê kîtabî min dest bi nuştişî kerd. Kîngam dest bi nuştî ê kitabî kerd. Wexto ez hamiya Swêd, Swêd de min dest bi ê nuştişî kerd. Feqet, feqet ez hewniyawa kurmancî min û gramerê min nuştişê min qîm nêkeno. Yanî nuştişê kitêbê Saley Şewatî rê dadî rê ê çîk min ra vatêne û dadî min dir kurmancî xeberî dayne. Tu wextêke dadî min dir zazakî xeberî nêdayne. A kurmancî xeber dayne. Kurmancî derdê xo vatêne. Peki şima kîye de kurmancî qisey kerdên? Ma keye de wurdî zimanî zî bîbî. Day min, day min zêde zazakî qisey kerdê la ê bîna pîrikanê min û ma ê bîna ma kurmancî qisey kerdê. Enka tûtê min zî zazakî zanê la ma îne de zazakî qisey nêkerda. Ma kurmancî qisey kerdê ê zazakî musayê yanî. Erê. Ena rê wexto min dest bi ewê nuştişê dadî ke ma hewna qîm nêke, min dadî ra fek verada ku ez hem gramer bimusî, hem kurmancî xo dewlemende kerî, hem ma vajin çîke û baş binusnî. A joy ra dadî ez henî gramer hîn bîya, min dest pê ke ez hewniyawa çîrokêk dadî min ra vatê, çîrokey ay tenî nîya zehf çîrokêka pîl a. Çîrokêka ku ew çax heyştiyes. 800 dewî ê mintîqey ma de amey veyşnayîş. Ma yenê wisa, ma yenê uca ti ver. Ne, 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 bi qeybî bêro famkerdiş ez vana. Ez hewniyawa çîroke, çîrokey dadî tenî niya. Çîrokey ê mintîqey ma hemî ya. Dima ra çîrokey şerê Şêx Seîdî ya. Şêx Seîd mîyan de û niza kam mîyan de û Emerê Faroyî mîyan de û Pêçar mîyan de û niza kam mîyan de û min va ana wa ez o enkay enay bidî vindarnayîşî ez o ro dima koyî ka çi esto. Emere ez kewta dimayê çîrokan. Ez bê îstîsna vana, wewşa telefonî zê enkay nêbî, min heya nêzdê nêzdê se merdimî dir xeberî da, ez to rê vajî min 50,000 kron heqê telefonanê keyî da ku ez wayîranê ê çîrokan dir xeberî bidî, çî yîn ra bimûsî. Ez nêşkenê şorî welat. Ajû re min telefon kerdine, min tespît kerdine, kam zano filan bêvan, min yanî ew ê min bîbî. Merdimê min bîbî ez îne tespît bikerî. Feodalê Diyarbekirî zafê îne ez nas Peki uca kerdine. diyo noqta ren, ez kitabanê to yê bînan persena, binê kilmkî kitabanê bînan ser o ma agahdarî bide, çunkî nayê ser o ma derg û dila qise kenî. Yanî nivîskarî min bi enay dest pê kerd, bi sebebê enî bî û ma a da vinderayîşî min dest pê bînan kerd, belê. Bi namê Sînor, Belqittî yan Kisicem Efendim ji kitêbin kitabê to estî nê behsê çi kenî? Wazenî bi kilmkî înan ser o zi. Belqittî ez bi kurtî vacî, Belqittî behsê badê şerê Şêx Seîdî ku kurmancî 1928 de anayasawa ku ew şax viraşt e, kurmancî qedexe kerde resmî. La verî ê wexto İsmet İnönü hame serê hukmî, ew to dî ew kê vatişê ke İsmet İnönü esto vano teqrîrî sukûn. Yanî ez çi to ra pers kerî eger ti bi zimanê min nêzanê vajê gere to rê vatiş heqî çin o. Gere ti xeberî nêdî. Ha ew çax ra pey Diyarbekir de cezayê yew vatişî 20 quruş bî. 20 quruş. Ena rey miftî ke ew çax Diyarbekir de di panût û 25 quruşî maaş girotêne. To fam kerd? Ena rey ewca Diyarbekir de ziman qedexe wo. Şaşikî însanî binê sereyê xo îne ra ceza gênê filan. Ena rey eno qehremanê min dew ra dew de yew kew qickek o, sêwi eko yetîm o yanê sey o, sey. Zazakî ma vanê sey o. Babê yê çin yo, dadê jî esta, feqîr ê, nêşkenê wey, nêşkenê xo wey kerê û bi zor dewicî mewicî bi şêwalî hetê yîne kenê. Ena rey tûtê dewican şinê dizdî kenê la kenê milê ê. Vanê Belqitî kerdo. Ena rey ew înkar keno la ê perey nêkena. Netîce dew de heya ku ana beno nameyê ci bi dizdî vecêno. Rey ke vanê ê dizdî kerde vanê ma go destê ci tira biker. Wexto ma vanê destê ci tira bike dadê ci tersena tera vana law vana tiya ra şore. Vana endî ti mirenê manenê nêzana. Vana ti tiya bimanê go destê to tira bikerê. Ew ça Belqitî dew ra vecêno şino Diyarbekir. Şino Diyarbekir la wexto Diyarbekir de henî maneno hawnêno ew zilmok dew de hema verê zilmê Diyarbekir de çîke nîyo. Eger ewca zilmê dewjanî jî bîbî tiya dewlete zilm refikê kîtaban de nawro yanî zilm her teref de zilm o. Însanî kurmancî xeberî danê cezayî nira gênê. Însanî şerwelan danê xo ra serwelan jî dirnenê. Însanî şaşikan anê sereyê xo verê ê de kenê vîneno bi çimanê xo beno şahat. La Belqitî yewêke ku nîno kontrol. Esla nîno kontrol. Heme çî zî bi hawayêke museno. Zaf jîr o û bê ters o. Ters hetê xo ra eşto. Ew yanî sala şewate zafê cî ez vajî evan sala şewate Belqitî badê şerê Şêx Seîdî ew qedexekerdişê ziwanî qedexekerdişê çiyanê bînan ê Kurdan. Bi qeydê Kurdan yanî asîmle bikerê enka ma ew kê cê vînenê. Enka ma berhemê ê ew wextan vînenê. Yanî Belqitî behsê. Badê Şêx Seîdî û qedexeyê zimanî keno. Esil mewzû ciwan pîl awa. Belê. Sînor? Sînor şewêka, behsê şewêke beno. Sînor, nameyê sînorî bi xo birînêka kûr e di canê kurdan de. Çirê welatê ma şarî xo rê sînorî vira kerdê sînorî. Kerdê perçey, sînorî miyandê ma de antê. Xaltî war wa, dedo dedê mi diyar o, diyarê sînor de, xaltî mi warê sînor de, la ez şinî êna kiştiş. Sînor de nanê ma mi kişenê. Devam kerd. A joy ra sînor birînêka zehf kûre bîye. Wexto gir ez petrol de min kar kerdine, ez Misêbîn de qederê ser û nîm filan ew îşê teknîkî ew ca zî ez şîne mi viraştêne. Ez Diyarbekir ra şîne yanî bi erebe ez şîne û hameyne. La min şarê Misêbînî baş nas kerd. Baş baş nas kerd. Çi ê sînorî de beno çi ê nêbeno min heme baş nas kerd. Xwedî ez henî ew ê eqlê nivîskaran nêşibeno ê şarê bînî yanî pişê ke ew kê jîne ferqlî yê tu bê vacî frekansê jîne ferqlî yê. Yaxut Homayî çi xew ferqlî da wî belkî nêzana. Ew ça wexto min dî a birîney ew kî min mesela verê çimanê xo de ê ku miyanê mayînan de hameybî kiştişî çawê şîne ardêne ena rey doxtorî û eskerî çawê hameyne ew xo ra petrolê may mintîqeyê may petrolî jî verê sînorî de bî. Yanî eynî sînor ra waba bî ha ma ewca kar kerde ma motorê ma û atolyeyê ma heme çî ma ewca bî. A jû ra çi êjan bibayne min vînayne ez eşkayne bivînî. Ez bîya şahîdê çend de merdiman kî mîyanê sînoran ra mayîne tede teqîyabî arde bî merdbî yanî doktorî rapor mapor dayne ez zî bîne şahad çawey ew nusnenê û çawa îne ew kenê filan bêvan. A yew ra min ew sînor û a birînê sînorî û heya mesela 58 de wexto kewte sî kewte NATO ew mayînî day Tirkan, Tirkan ê sînor de heme nay bîro. Ena rey ew sînor ez bawer e heya wexto min ew sînor nuşt nêzê belkî 20,000, 30,000 însan ê sînorê de bi mayînan hamebî kiştişî. A yew ra ew sînor û sînorê bînî kî neyaranê kurdan viraştê mi rê zaf şîke û muhîm bî min yew şewey sînorî nuşte. Enka ew sînor ti biwanê yew şew, behsê yew şeweke beno. Belê. Min behsê ew qerebalix û 20,000 însan ame kiştî filan min nêvato. A şewe çi virazîya ewca? Min a şewe bi hawayke û sosyolojîk bêyî ku abartî û fantazîya xwe çêkim. Min çi dîtiye, çi bûye min ew nivîsiye. Ew jî ew e. Tamam. Hem yan kesiciyem efendim name ey enteresano hem zi normal seke ez zana Avesta Türkiye edebiyat neşir nikena Avesta neşir kerdo. Yani çi taybeti nê kitabı to esta. Mir enteresan zaf enteresan eme nameyi. Belê. Eno jî çîrokêka rastîn a. Eger bêro vîrê to 1980 de verya conta bêro di Dîlan Sînemasî de teymenêke hame kiştişî. Belê, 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 belê. Teymen, ew yeno vîrê to. Wexto ew teymen hame kiştişî, hîrê hebî dizdê Diyarbekirî zî yenê girotişî di miyanê sînema de. Belê, aha. Ê bînî heme remenê, Belê. 21 merdimî gênê, ê 21 merdimî ra hîrê hebî dizdê. Enî dizdê ku enka eno min kerdo yan kesî jî me fend. Belê. Îne ra di hebî dizdî yenê girotişî, yew nîno girotişî, ew zî ê bînan dir remeno, miyanê sînema ra vejîno nêno girotişî. Emere enîya benê çi hame sereyê enî wirdî dizdan û malbatê îne. Min ew kerdo çîroke. Fam kerd? Belê. Eno yan kesî jî ew ena rey wexto çirê yan kesî jî yan kesî jî yo. Wexto benê qereqole nameyê hevalê yê Temo. Temiro yanî te ra vanê Temo. Wexto newe berdê qereqole nameyê îne nusnenê û dadê jîne û babê jîne û filan ew kîmlikan jîne nusnenê wexto sînema ra benê. Ena rey polîsî hemna nusnenê yenê Temî ser, Temî ra vano. Namey to çi vano namey min Temo. Vano benim adım Temo'dur. Vano baban adî vano yok vano babamın adî Tem benim adım Temo'dur. Soyadın vano Demir. Demir. Vano anan baban ne iş yapıyor? Babam vano öldürüldü. Vano anam ne iş yapıyor? Vano otelde işçidir. Elbise yıkıyor. Nerede vano otelde? Tam vano orospi yeri. Enarey tem jî polîs re vano vano orospi senin hak anandır. Ewca wexto name nustene ya. Evet. Polis vano bana mı söyledin? Vano yok ablana söyledim. To fam kerd. Enarey danê temî ro ana temî kenê heme weremnenê. To fam kerd. Evet. Neyse ifadeyê bînan zî gêne tabî Belqitê Belqitê evana Belqitî yan kesî zî kapraştî xwe erzeno ser. Tabî danê kapraştî ro zî kapraştî jî ser û çimanê jî heme weremnenê filan. Wexto benê war enay çiro ke derga ez ma bê ez bêrî ma bêrin cayîk vano ez yan kesî jî. Evet. Benê badê 6-7 rojî îşkence û filan û bêvan îne benê benê yedincî qol ordu qumtanî hete. Namey jî Cemalettin Altınok o. Benê Cemalettin Altınok hete kenê rêze ku qumtan yeno îne pers keno vano namey şima çi yo, şima çi karî kenê filan. Hemin ra pers keno her yew çî ke vano name yeno kapraşî ser o. Mihemed eslê jî namey eslê xwe namey jî Mihemed Boynû Qere o. Boynû Qere. Sıra yena Mihemedî ser o. Huma zano Çewligic o. He? Huma zano Çewligic o. Boynu Kara Çewligici. Ka eşkeno, eşkeno Çewlig. Ez nêzano. Çewligic ka eşkeno Çewligic o. Va ez çi çi jî est ez vajî. Evet. Êra vano sen ne iş yapıyorsun? Vano ben yan kesiciyim efendim. Vano oğlum yan kesici. Eno Cemalettin Altınok o yedinci Evet. koludu komutanı bizzat ew ew. Gözlükê siyah çimanê jê de gampole destê jê de gampole xo zî konu pîzey îne vano. Vano çi karî kenê filan. Vano ben yan kesiciyim. Vano oğlum yan kesici nedir? Vano yan kesici kerizi iyi edendir efendim. Vano oğlum, vano oğlum keriz kimdir? Vano keriz arpa sahibidir efendim. Ew vano oğlum sen hangi dil konuşuyorsun? Farsça mı, Arapça mı, Yunanca mı, Türkçe mi nedir? Vano hiçbiri de değil. Peki vano nedir? Vano bizim werdenin dilidir. Werde way ciyawa. Ha, evet. Ha. Enaray kumandar wexto ew vano bizim werdenin dilidir ew way kast keno. Ama kumandar zan keno ki werdek jî nestê. Vano oğlum sizin Evet. ördek de mi konuşuyor? Vano evet bizim ördek konuşuyor. Bizim werde konuşuyor. Tamam mı? Enaray kumandar dura tara vano vano oğlum vano Diyarbakır'da çok yan kesici var mı? Vano yarisi. Peki vano öbür yarisi vano onlar da aday. Tamam ke? Yani ana hazır cevabı. Evet. Enaray wexto gir eno kumandar ifadan ne geno to vaya Çewlîg ez berî ew ser. Evet. Cayke de tera vano oğlum senin gözlerin niye öyle kırmızı olmuş? Esrar mı içtin? Vano hayır esrar içmedim. Uykusuz kaldım ama vano benim amcam hem içer hem eker. Vano senin amcan nerede hem eker hem içer? Vano bu arka dağların arka tarafında. Hangi köyde oğlum? Vano Kerxesin köyünde. Kerxesi tifam kene yani cav heran xesineni. Deve heran Ha. xesinayişi. Kerxesin. Evet. Kerxesin herê. Yani cav deve kalkur Evet. namey cay heran xesineni. Evet. Vano Kerxesin, vano orada esrar mı yakıyor oğlum? Vano ona karakol komutanı beraber ekiyorlar. Ortaktırlar. Tamam ke? Yani cay xo ena hava ew keno ena ray Evet. en nezana brasi kokê Mehemedî Zaza û Bîngor ra û en nezana. Ama çû gamey ew malbatey ê sere û îne sere. Mesela dadê ê û dadê temî înerê mîr benê qereqole ku cay jîne masya û fitîra bancê serê ca û masyaye. Tu fam ke? Evet. Enarê polîsî gênê vanê eno TNT tehlîm kar biyo zey dinamîtî yani vano ardo be qereqole bikarê hewa ra hewa fînê. Enarê çi anê dadê îne ser. Yanî a jî çîrokêka rastî re hamiya gurotişî û rewşê Diyarbekirî ê wextî behs keno û çirê vano Diyarbakir'in yarisî yan kesîcî. Qestê cê yan kesîcî feqîr o, wexto feqîr o go bibo diz ya û sekero. Devam ke. Peki vano öbür yarisi, wexto vano öbür yarisi, ew vano ki onar da aday. Nedir aday? Mesela ben adaydım. Ben Türkiye Petrolleri'nde çalışıyordum. Başka gelirlerim de vardı. Ayrıca köyü, moyu falan filan. Korkunç gelirim vardı. Ben çocuklarımı kral gibi yetiştiriyordum. Diyarbakır'da kimsenin Mercedes'i yokken benim vardı. He? Fakat devlet beni aradığı zaman ben yan kesici oldum. Her şeye gitti. Erema kır kalbike. Bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı. Resim tu baş niyo nizanım çır nizana çıra yani akerde niyo. Yo zahmet böni çıra ona. Faysal van resmi net niyo başında. Çiri başında ne zana valla. Yani no yani kesiciyim tu Türkî nişto. Eno Türkî Diyarbekirî nişto. Loma Türkî vana. To fam kerd. Ew çirê bi Tirkî Diyarbekirî nişt min ewil kurmancî nişt. Min kurmancî nişt ez hewniya wa ew tamokî ê çunkî eno yan kesî jî di binê çiman de wexto 80 de ez hamiya girtişî bi vî hawayî vebira misal. Enka piçê bî zelal ew bî ferq kerd. Vallahi yani roşt bikin binê roşt bikin ode. Binê odî roşt biker. Mula ode wa binêna roşt bo. Ê wala endê ke roşno ê lambayê destê. Eger nibeno. Lamba dirêjî fêxe Faysal. Wê jî Ha. Endê ke dez ere wetê maniş ker roşt. Binêna baş belê. Yani belki verê xwe ez ew tê wetî şanî got daha ew bû la en rê lazim ma fetel ninu filan. Neyse ma ona devam bikir te kek Faysal eşken tu bikir wa bikir ne ma ona devam bikir. Belê tu Karî tiştekî ronî bikî bike nikarî baş e. Wî çêke ew çêke ez bû heval tamam çêke tu çêke. Tamam we tişkî çê dike. Kompîtera xwe da wê çêke. Tamam. Tu peki tu yani Kürtki zi nişto tu Kürtki nüseni ez texmin kena yew müddet sanki tu Newepel de anji Şevçila de Kürtki nişt. 28 makale min Kürtki estê. Ez enka eger bi şûr İstanbul enka min qerar da weşînî ez wîne bikerî kitêb. Her bawerim kitêbeke 150 sayfa esto. Tu Kürtki yani tenê nişte niştî cigêrayîşo folkloro çiyo tu Kürtki kam temayan de niştî? Tirkî tenê min makaleyê niştey niştê. Belê. Min niştey niştê û çîrokê kezî esta min nişta min nêqedina û ez wa çîrok ezî binûsî. Yew şino ko herê xwe ra vano bar keno vano şore û bêre tewrê ceyî şinaweno ci yani mosneno ci vano cewê to nanû vano bar bere û bêre cewê xwe bore. Her şino nîno ara a çîrok e. Çîrokê kanayîna bi zazakî nişta min weş a çîrokeke weş a. Nika semedê ku ci ame ez nayê zi pers bikerî wa şarê ma bizano. To bi rêz Reşo Zîlan ra dersê Kurdî girewta. Yani o wat Reşo Zîlan kamca de ders dayne? Şima senî ders girewtenê? Uppsala de. De bajarê Stockholm kalekê bajarê Stockholmî de 70 kilometre ew cêre dûrî yew bajar est namê jî Uppsala wa. Keko Reş kekê Reş Zîlan li wir bû. Ew ca bî. Erê eşya ew ca bi qey gramerî bimûsî. Yani tabii kurmancî min zanayne min wendine la gramerê min zaf ew bî. Eşya ez û hîrê çar merdimî bî. Eno Murad Ciwan jî ew çax hame Muradê yek Muradê bîn bî. Ali bî Ali Aksaç. Ew bî ma çend hebî maşî kek Reşoy dersê ma da û ez gramer Musa û dûra Senî dayn yani yo dezge de dayn yo yani taybet dayn sinî yani qesm oyo. Mektebê Swêdiyan bî heftera du rojî badê dersê tutanê Swêdiyan maşîne ew ca zerey sınıfî de dersê ma dayê. Belê. Belê. Yani uca fermi bi o waqtiz. Yanê fermî bî resî tabî reşî maaşê xwe girotine yanê îne re perey girotine erê. Yanê verî re Swedî de Swed de kam biwazo ziwanê xwe bimûso ê melimê melim danê melimo ku peran gêno yanê ê danê vanê şo dersê xwe bimûse. Tu terê tu muracaat bike Swêdî nêvana nê. Bi ew awa zaten kurmancan dest pê kirin ka kurmancî Swêdî rewşeke zaf baş e. Peki gelo ti zanî çi wext ra na dersê kurdî Swêd dest çi kerd yanî medreseyan de fermî? İsveç de yanî Swêd de. Swêd de heya federasyon nêviraziya yanî nê wala verî federasyonê dest pê kerd. Xora kek Reşo ê wexto ewca bî, yew jî bî bî nameyê jî Nazîf bî, ew jî muhendisê ew ê metroyê bî. Îne ewkê ke bî bî komeleyê ke bî bî nameyê jî Koçkak bî niza çi bî ez bawer Koçkak bî. Ê ê ewî de ê komelî de ena kurmancî Swêdîyanê nuşte bî û bîne ra eleqedar bî bî û î mîyanê xo de henî kurmancî dersî dî ewkî dersî girotî bî û filan û dima ra rey wexto ma şî kîtle zêde zêde bî gelê ke tera melimî bî la ê meliman gramerê kurdî nêzanayne. Kurmancî zanayne yanî kirdkî û kurmancî zanayne la ewk nêzanayne. Gramer nêzanayne. Îne zî reş û îne derse îne da, ê zî bî melimî û ew çax dest pê ke hema vace 86, 85, 85, 86 de dest pê ke ez bawer a. Zê resmî. Belê ma nika bême temaya xo ser o. Yanî verê cû teberê xebatê to de wazenî temaşekerdoxan ma rê Vajî malumat bidi sala şewatê çiya sebe yani o wext sebe yani. Eh rast a. Dezay xo ra vajî. Badê şerê Şêx Seîdî gelê ke tera reysê eşîran, şêxî, axalerî, beglerî, alimê kurdan ê malbatê jîne rewşî jîne aborî baş bî, Teslîm nêbî, nêşî milê xo tirkan rê nêtewêna. Firar mendî. Henî koyan de mendî, henî ya zî bi hawayêke xo xo limitêne. Ena rey Atatürkî Atatürk enya ra tersa. Yanî dewletey tirkan bi tewlî Atatürkî enya tersa va ma seke hendî to dî remaybî şîbî binê binê xetî zey kê Cemîl Paşay û zey kê Bedirxanan û û henî reysê eşîr meşîran û zey Haco Haco Axayê verî şîbî xora Haco verî şîbî ewcay bî. Ya ya do û embazê ey Şêx Ebdurrehîm. Wala wala. Eno kek Ebdurrehîm wê badê şî. Şêx Ebdurrehîm badê şî. Ew badê şî. Ez eşkena ê behsê yê zî bikerî. Ew çax ê ku zey Cemîlê Seydayî zey zey Bîlal çi Fehmiyê Bîlal û çi Nûredîn Zaza û wana. Ewana wî çaxê hemî çûn xwarê. Îja evê ku li jor man. Kirdkî. Evê ku li jor man ewana jî hinek jê datin girtin hinek jî li Kirdkî Kirdkî Kek Xurşîd. Belê. Kirdkî kurmancî niye. Tay kurmancî qal kir. Dîsa me îşt kurmancî me îşt kurmanckî bibexşîne bibexşîne tişîna ez zazakî vana. Ena rey enî mendî mesela zê emê farî firarî bî emê farî. Peylicey de. Emê Farî, Emê Farî wekî din jî bîbî. Eno yew to dî esto min şîrê day jê nişto. Mihemed, nameyê jê Mihemed o, nameyê jê çi yo? Yanî zê enî heme ko de mendî. Şêx Fexrî kê bo kê kê Bokarkî ti zanê dewey jî ne dewa ke tede mendêne nameyê cê Qamişlû a. Xeynê Qamişlû new dewê cîney bînî zî bîbî deştê Diyarbekirî de. Cade ra bigîre heya nizana werhasil nameyê dewan nijî de ez eka nişkena me vacî. Eno Şêx Fexrî wişt we teslîm nêbî dedê yê îdam kerd. Şêx Şemsedîn îdam kerd. Mesela miyanê ê kesê ku Şêx Seîd re îdam kerdî kerdî hemine ra tenê cenazayê Şêx Şemsedînî Îne ra girote û berde. Qamişlû de kerde erd. Enka mezelê Şêx Şemsedînî Qamişlû de wo. Ê bînî ku Şêx Seîd dir eleqnay heme ew caw gir ma nêzanê. Ti jî nêzanê, ez jî nêzana. Ma nêzanê çiyayê ew ca. La Şêx Şemsedîn berd Qamişlû de kerd erd. Belê no berna yew programê bernameyê ma de texmîn kena Qasim Firat vatibi. Înan zî ez texmîn kena perê dayî dewlet o wext. Perê dayî dewlet e rişwet da. Ew rişwet wexto da zî Abdurrahman Begê kê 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 Cemîl Paşayî bîbî dostê Atatürk bî, dostê Kemalî bî. Êrê telefon kerdbî, telgraf eştbî, se kerdbî ew Abdurrahman kewtbî na bi sayê Abdurrahmanî eno û her kî perey merey daybî înan xo ra. Ew eno Şêx Şemsedîn ana berdbî ewca. Ew çîrokê ana wa. En rey de ez ê xo ra vajî wexto ana bî Atatürk tersa wişt we di hebî qumandarî şewitî Diyarbekir. Yew namey jî Elî Barût bî, yew namey jî Elî Heyder bî. Ram kerd. Elî Heyder û Elî Bar çi? Telefon. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Wexto enî hamey Diyarbekir, Mursel Paşa Diyarbekir de qumandarê yedincî Kolordî bî. Ew xora Kolordî jî ew çax Atatürkî kerde Kolordu. Yanî verî nameyê cê Kolordî wextê Osmanî de nameyê cê Kolordî nêbî. Diyarbekir Atatürk jî nameyê cê na pa Kol kerde yedincî Kolordu. Bî Kolordî hewtine. Ena ra enî wirdî qumandarî şawitî, enî wirdî qumandarî hamey merkezê xo Hêne de na ro. Hêne de, deştê Hênî de na ro. Eskerî de zafî bî, ez hesabê eskerî nêzana. Esker çiqa Atatürkî çiqa îne biwaştine dayne îne yanî. Hêne de wexto merkezê xo na ro barek kerd. Çunkî cay îsyanê Şêx Seîdî virazîyabî, yanî hereketê Şêx Seîdî virazîyabî, to dî mehdûd cay bî, sînorê Elezîzî ra bigîre şore heya sînorê ma vacê Mûşî, Bîngol ra bigîre bêre heya Diyarbekir, ew ew mintîqe bî, ew ew mîyanber bî yanî ew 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 ca bî. Ena ra enî wirdan ew ca xo rê ke bare. Joy ra va va roj roj rojawa to rê û rojhelatî mi rê. Rojhelat da Elî Elî Heyderî, roj rojawa jî da Elî Barûtî. Tamam ke? Ana parek. La merkezê wirdîne jî ewk de bî. Hêne de bî. Kê îne, kê îne Licey de bî. Bi qey bî ku ew çax hêne nehya bî, Licey qeza bî. Licey piçêke da boy şeherî te ra hameyne. Îne kê xo berdbî Licey, begler meglerê Licey zî henîyan cayê îne de verê dewlete de cayê xo girotbî. Elî Barûtî di kê Fehmî Bîlalî şîbî kewtbî kê Fehmî Bîlalî. Banê Fehmî Bîlalî zî Lice de banêke û herî weş bî. Ena rê Fehmî Bîlal to dî remabî û birayê jê Kazim bîbî ew jî tede remabî, banê jî de bîbî veng. Eno Elî Barûtî şîbî kewtbî yê banî. Şîbî kewtbî yê banî. Peki îta yo virgül ren Fehmî Bîlal kam û sinî yew kîye ra bi? Fehmî Bîlal babê yê babê yê ereb bî, kalikê yê jî ereb bî. Yewê begê Liceyî şino wexto hec, hec de şino bazarê kolan, yew eyşto bazar mano hawneno te ra zey aliman o, tîpêke o alim o. Ê ra veyneno ci tedir xeberî dano, hawneno alim o. Ê ew ê roşenê îne ra vano çiqa vanê endê ke gêno peran îne dano vano eno kole wa mi rê bo. To fam kerd? Eno kalikê Fehmî yo ha, kalikê Fehmî. Belê. Ne babê jî. Babê jî Bîlal o, kalikê jî nameyê jî anka nîno. Wa bo nizan çi bû. Ew kalikê yê eno begê Licey gêno ano Licey. Ano Licey, wexto ano Licey to dî Liceyî jî yanî şino îne rê ewkan ano, kolîyan ano, eger îşê jî barî bexçeyê jî de kar mar bibo îne rê keno filan bêvan. Xulamê îne zey xulamê begleran o yanî zey kurmancê ke yanî. Kurmancî zî museno û şino camî wîyeno babê Fehmî Bîlalî. Wexto şino camî wîyeno reyke Quran waneno la zaf weş waneno. Emre ew çax enî begê Licey zî camî de yî. Ew wexto ew waneno Remezan o herhal de. Ena rey miftî ra vanê, vanê eno tu eno kam o? Vanê wela xulamê filan begî yo. Enka nameyê begî ya nêzana. Xora nameyê begî min ra niyamo vatişî. Ena rey netîce yê azad kenê. Ez to ra ana vajî. Ew beg yê azad keno. Ê ra vano tu azad ê eger tu biwaştê şorê ware malbatayê xwe hete Erebistan, Mekke, Mekke ra ardo. Vano eger tu biwazî şorê tu eşkenê şorê, tu azad kena. Yani tu xulamê min nîyê. Vano ê cenaweranê ku ez rota, to ez girota arda tîya, vano trayna min şewenê mîyanê ê cenaweran. Vano ez nêşna. Tamam ke. Vano ez nêşna. Ewca maneno û tûtê yê beno Bîlal. Û Fehmî jî lajê Bîlalî yo. Emerê Bîlal di ordî tirkan de beno qumandar. La babê Bîlalî jî kurmanc a, vanî babê Bîlal jî kurmanc a û dadê Bîlalî jî kurmanc a. Yanî babê ne dadê dadê kalikê jî jî kurmanc a, yanî dadê Bîlalî û cenî Bîlal jî kurmanc a. Ama kalikê jî rew pîl ereb bû. Özel min va ew cira ame û em rey Fehmî Bîlalî jî xwe ra ew ew birayê xwe bî, ew Kazim Telî bî. Fehmî Bîlalî mehsebecî bî, hiqûq jî dizanayne. Dima ra dewêke girote bî, tira vatêne Îban. Dima ra rote şêxê ewî şêxê Hezanî. Ew Îbanê yê bî û dimay kurdayetî vazdayne û filan. La kurdan hawa ku resa min henî kurdan bawerî xwe bi fehmî niyardine. Vatine kokê jê kurd nîyo û çi. Êg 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 ne başî bî ha. Yoksa Fehmî însaneke zaf baş bî. Fehmî însaneke bi rastî. Ê tu bi xwe dî? Min bi xwe dî belê şehîd serîn gelek reyem jî min dî. Sax bî ba hew nêzî hewtayî de merd ez ew çax nêzî vî serî bîya. Belê. Wexto ez jî ew jî eşî bîya Îstanbul ew ew çax merd. Ez Yani o serranê peyînan Diyarbekir de ciwîyayne. Ê Diyarbekir de ene peyîn de hamebî Diyarbekir otelê ke bîbî a otel de mendin enka nameyê jê nîno vîrê min. Zafê jê Mala Xalit ewnîyayne te ra. Odayê otele de bî û tîya wer biwerdine jî joy pere merey te ra nêgirotine. Yanî ew problemê jê anayîn çinê bî la tenî bî û lacê jê û Xeyrî wîne nêewnîyayne te ra û Xeyrî li cê de Belê ew esas yanî no yanî temê yew bernameyê esas Fehmî Bîlal. Tabî ew mewzî bernameyek e rast e mewzî bernameyek e. Yanî behs bikerê. Çîna ame mi vîr? Tu vanî begê Licê yanî ma het ê ki kêkin Tirk o vanî begê beg yanî kurd kurdan ra vanî an vanî axa an vanî mîr. Gelo nê begê Licê kam bî? Nê begê kurmancî bî, begê Hezroy, begê Licê heme kurmancî bî, begî bî. Şima vatin beg. Ew wextê Osmanlî de herhalde ew ewk da bîyîne yanî kurmancî bî. Yanî beganê Licey de tirkî çinê bî, Hezroy de jî tirkî çinê bî. Yew qism Hezro ê Farqînî de, ê Farqînî de jî tirkî çinê bî. Mesela kî Ezîzoglû bi hewt babê xo begî bî la ewkî bî. Ê Hezro, semedê Hezro ra vanê tirkî. Nê nê tirkî nî ana vanê xo rê henî ana raste nîya. Raste nîya. Ê jî ê jî kurd ê. E belê belê ma wext ma virgul navê rû te uca ra dewam bikir. Rast a. Yani Emerey enî Elî Barût û Elî Heyderî wexto tiya bare kerd joy hetê cêrî joy zî hetê jorî ê ku serê koy dey bahaneyî bî yanî kerdine bahane ze ganka çawa PKK kenê bahane û erzenê dewan ser û zulm kenê û filan kenê bêvan kenê. Ena rey bi ew hawa enyan eyştine dewan ser, vatine şima nan danê enyanê diyarê serê koy. Belê. Fam kerd. Koy heme veyşinayne. Mesela ez behsê Covitne bikerî. Covitne dewêka nêzdê Girê Dadmî ya, nêzdê Licê ya, yanî verê Çemê Sarûme de, nêzdê Çemê Sarûme vajî. Dewêkey dewêka zaf ewke nîya, dewlemende nîya, dewêka awî nîya yanî awe îne zaf çinî ya. Bejya lo îdareyê xo kerdine filan. Erzenê Covitne ser o. Covitne de bi însanan wa bi heywanan va dew eno Elî Barût o. Bi însanan wa bi heywanan wa veyşineno. Yew keynekê ke bi hawayê ke birîndar mirîndar remena, mîyanê agirî ra vejêna. Va eskeran vano şorê ay bigîrê reyna belkî berê bikerê mîyanê agirî. Şino ay gênê, şinê ay gênê reyna benê kenê mîyanê keyî mîyanê agirî veyşnenê. 72 merdimî, 72 merdimî îne gir min ra çîroke waşt bî heme nameyê jîne zî vatêne yan ez nişkene heme naman binusî ba nêbîne yanî min nameyê çend heban nuştî me hete bîbî ê me hete estî yanî me jî ez bawer im nameyê ke di nameyê name a keyneka gezwana min nameyê jê nuşto la anka vîrê min derya belkî jî nazdar a yaxut jî bawer tiştana îne. Eno nimûneyê ke mesela bi însanan û bi heywanan veyşnayne. Mesela wexto zenge de tenê ê ma û ê pismamanê ma veyşnayî, keyîne veyşnayî. Ê bînan nêveyşnayî çunkî ê bînî mirîdê Şêxê Hezanî bî, bîbî çetey. Belê. Ew girot, tifing girot bî. Tifing girot bî. Ajoyî ra heme nêveyşnayî, wexto ma veyşnayî, dadî ey qumandarî ra vana, vana qumandar ti veyşnenê, erê kitêb mitêbê ma tede estê, la vano tenê ricayê min misaade bike ez û şinî Mewlûd û Nebî û Quran biyarî îne meveyşne. Wa ê bîna ti veyşnenê, ti veyşnenê yanê. Ema Quran û Mewlûd û Nebî ez biyarî îne meveyşne. Vano nê, goyê zî biveyşê, îne zî veyşneno. Gelo Mewlûd Nebî Kirdkî yo an Kurmancî yo? Kurmancî zî esto. Ewek dadî vatêne ewk bî. Belê. Ewek dadî vat, ê dadî Zazakî jî bîbî, Kurmancî jî bîbî. Yani ê melay Basî jî bîbî û ê melay Basî jî bîbî. Wirdî jî tedir bîbî. Bo enke nika bi baş, nika bi baş binena biya war ekranê xo. Ekranê xo binena biya war nika holo yani. Belê. Belê ha şima rayna koti kek ha tamam tena rayna ame tamam. Belê. Devlet çi yani tı peki çımeyanê devlet yani çi esto na hadis ne hadise sero? Min vat ya badê şerê Şêx Seîdî enî ko de bî ê kerdine bahane. Bahane ew bî. Vatine enî wazenê dewlete viraz. Mesela wazenê dewlete viraz. Şêx Fexrî teslîm nêbîne. Mesela lajê dadî Ezîz Şêx Fexrî ye tevî. Elî danê ew kî jê bî mişawir çunkî Elî bi xwe jî mala bî. Feqî Elî. Tera vatê Feqî Elî la ê feqîtî wende bî nê melatî nêkerde bî roj tiyade nêvatine mala vatê feqî damê jana feqî mend bî. Ew yew mişawirî ew kî mişawirî Şêx Fexrî bî. Ena rey wexto kurmancan kurdan şîne yewbînî gere kerdine. Gereçî zehf bîbî. Êk bîbî çetey, êk bîbî çetey ayrî ena ra êk ênan bi dizdî gerey kerdine. Ma vajin xusumetê min û to esto, ez nêşkena bi to, ez şina bi dizdî gerey to kena. Yani ez ro to tofîlan kena, ti eleqeyê to tira çin o yani. Belê, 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 rast a. Okey. Ena rey bi ew hawa xora tirkan jî tedî tirkê ma îne xora bahane, îne bahane yani çi, xora çi wana geyrayne. A jû re enî Elî Heyder û enî Barût, Elî Barûtî ê can zêde zilmê ke û bêbav kerd. Mesela ti ez wazena eger kitêb verê to de û ti şîrê ew kî biwanê, şîrê pey kitabî de şîr esto zazakî yo. Belê ti qal bikir ez şîr vinena. Badî ma eşkenê tê biwanê. Mesela de mesela çirokê ê şîrî de ew şino yew esto qumandarê Elî Heyderî yo. Nameyê ci Delû Fikrî yo. Ê Delû Fikrî ra vano şore, vano şore a dewe, nameyê dewe jî ne, nameyê dewe zî esta ez bawer a. Şewano a dewe vano şo wa ew teslîm bibo. Nameyê ci çi were, nameyê ci bike vîrê min. Kam o ke wazeno teslîm bo? Herê ew ku wazenê teslîm bibo. Vallahi ti nameyê şart niyo ma eger ame to vir ti vajê vaj. Pey kitêbî de nameyê ci zî esto yani rey şinê ew ca dadê jî ra vanê kî vanê wa lacê to bêro teslîm bibo. Vano çiyê kê axan o, mihê kê axan o, nizam çiyê kê axan o. Em rey dadê jê. Eliyê Mihik ka ne? Eliyê Mihik niyo. Ne Elî Mihik niyo. Elî Mihik a dêre va a yew dêre bîne va. Belê. Elî Mihik ana zî Elî Mihikî vata. Yani ana dêra ku anka ewja min nişta a zî Elî Mihikî vata. Em rey qumandar vano kî wa bêro teslîm bibo. A vana kî vana Tu çi wazenê ez bidî to, vana ez o to rê kîsê zêran biyarî filan, vana lacê mekişe. Yani efû bike. Her halde şerê Şêx Seîd de kalik malikê jê babê jê û ê dewr û verê jê zehfê ame kiştî jî ew xortêke û teze û yani xortêke û ma vajê ma newe û ciwan û la teslîm nêbû. Ew jî şî serê koyê yani rey dewlete vana wa biro teslîm bibû. Eyşe zî Eyşe damê dadê jî Eyşe. Eyşe vana vana wa lacê min ez kîsê zêran bidî to efû bike. Ew vano nê ez tesî efû nêkena. Ena rey şina lacê xo ra vana vana wala min tira va ez kîsê zêran bidî to vana rey qebûl nêkeno. Ey vano ez û mar deyîne neda çi bikerî vano ez ez zî teslîm nêbena. Vano heya ê min ra yew bikişî ez îna dest bikişî. Tabi dano pero yani teslîm nêbeno. Ama dawî peyne de sebena peyne de yeno kiştişî. Yani zulmo kî Elî Heyder û Elî Barûtî ewca kerdo min ew zulm nişto. Belê. Belê çira dewlet vana yani çi çimayenê çi di genel kurmay de na hareket bi namê Peyçar Tenkil Hareketi yena name kerden. Çira Peyçar Tenkil Peyçar Tenkil Hareketi? Pêçar, tabi pêçarî cayke cayke hususî û zafê yine beglerê ê pêçarî ê pêçar de nişenê rojî zafê yine beglerê dewê yine di di hîrê dewê yine deştê Diyarbekir de estê. Milkê yine wekî din jî dewr û dor de ê ê dewê dewrê dewrê pêçarî zî heme yê begleranê her ku dewê ê beglerê ka. Tamam ke yine enara ê begleran heya şerê Şêx Seîdî zî îne esker nêdanê dewlete. Begleranê pêçarî. Ewca rey karwanî bîbî, ê rey karwanî jî binê kontrolê îne de bî. Can rey rey herhalde ew zî kerdine. Yani ma vajin şelênayîş melenayîş zî viraze viraştêne îne. Ew çete îne bîbî. Îne bi xwe nêkerdin to beglerî bi filan bi. La ew kî îne bîbî yani. Ena rey bi qeybî ku eskerî nêdaybî dewlete, wexto wextê şerê Şêx Seîd de zî pêçar Heqî Begê Liceyê dir heme bî hevalê Şêx Seîdî. Begler meglerî heme têdir yani heme. Xora 45 heb pêçaricî û ê dewanê dewrê ê jî yani dewê pêçariyê yani gum gumey pêçariyê ê di newalê Solasinî de heme bi têl têlê têlgrafan pêwa girê day û bi xinceran kiştî. Va va canê jî ne guleyke gere ma guleyke xwe xerc nêke. Heme bi ewa kiştî. Bi qeybî ku pêçarî verî esker nêdanê îne, şerê Şêx Seîd de kewtbî şerê îne, efendime söyleyeyim pêçar zê îne zê ewkî bî, neyarî bî yanî, neyar bî. Ajora pêçar kerdbî ew kerdbî dorpêç kerdbî û dima ra wexto begî reyna teslîm nêbî Şêx Fexrî, Şêx Fexrî kê Bokalkî bi hevalanê xwe şî beganê beganê pêşarî dir bî yew. Ê veynda emê farî îne ê serê koy de mendîbî. Veynda îne zî ena rey va hanî henî Atatürkî îne rê eskerê newey şewitîbî. 800 heb, 1000 heb eskerê newey şewitîbî vatbî eger eskerî ihtiyacê şima est şorê îla pêçarî bigîrê. Ena rey ew Elî Heyder şino Diyarbekir, şino Murselî hete, yedinci Quruldu Komutanî hete, vano wala ma rê esker zêde lazim ê, ew zî vano vanê Atatürkî vato eskerî estê, ez şima çiqa biwazê ez dana şima. Wirzano dano îne go berzê serê pêçarî. Wexto go berzê serê pêçarî Şewket Baysanoğlu bibî, yeno vîrê to? Te zana yani nişto. Bî estê û filan ew ew çax reyna dewlete dir kar kerdine. Ema ema rihê Kurd bî tabî. Bin ew bin de hayiyê tira virazêne ku go eskerê ku pîl şoro serê beganê pêçarî. Ew bin de xebere dano beganê pêçarî vano filan roj go eskerê ku pîl bêro şima hayî ro xwe bê go esker bêro. Wexto. Xebere îne ra şîna, hay jî tira virazêna, ê zî xebere danê Şêx Fexrî, Şêx Fexr zî xo ra dehley dehley girê da girê girî de bî, tira vanê dehla gir. Nêzê go nizdê Godar nawa, nizdê Godar. Şêx Fexrî zî ew kî jî ê ew ê can bî yanê her kes dewlete nêftarayne hetê Elî Barûtê zî nêftarayne şorê şino kiştine yanê. Şêx Fexrî zî yeno ewca ew Emê Farî, Begê Licey û ê heme têdir min nişto eger to baş wendo ewca îne rê pûsî kenanê ro. Pûsî virazenê kurê Dehfkan û wexto Elî Barû Elî Heyder wexto Elî Barû tedir niyo pardon Elî Heyder tedir niyo Elî Barût yeno. Elî Barût yeno ê ew ke jê tirtê fitê kenê heme ewil ancenê zere yanê ew kî taktîkê eskerî ewil ancenê zere dima ra eskeran cê zehfê kişenê henî ez yêsîr mêsîr gênê û dima ra vera danê û nêşkenê wey kerê sola mola nîne tira gênê û vera danê şinê yanê ajoy ra ew îne namey ê şerî ku ewca Elî Barût hame şiyayîşî ke vinî eskerê cî hame kiştişî reman rew şî şî Diyarbekir dima ê ra xo ra ew kî Elî Barût wezîfe ra wezîfe ra nêgirot Diyarbekir de verda ana zaf nêşawitêne ew nêşawitêne operasyona henî bînî şîne reyna ê emir dayne îne filan bêvan. A jora la çîkê Elî Barûtî bîn esto çîkê Elî Barûtî bîn esto ez ê vajî wexto ma bêr Licê ez behsê Licê de behs bikerî. La îne yanî bê zalimiya kî zaf bêbavê êcan kerda. Yanî çûk pêçar de dewrê pêçarî. Nika belê çend çiqas ramito na hareket kam coğrafya de o çend çiqas texmînî çiqas dew amê rijnayîş çend însan amê kiştiş no Elî Heyder hetî ma de meşhur o. Elî Heyder hêna zaf hetî Çewlîg yani Dara Hênî Bongilan yani ê hetan de zulüm kerdo. Eno mesela ma nişto sala şewatê. Çi rê ma nişt sala şewatê? Bi qeybî ku ma hete dewey ma vejna bî wexto a dewey ma vejna bî a sere qest kerdine. Belê. Dewey xo qest kerdine vatine sala şewatê. Nêvatine serê şewate. Ena ray la normal 26 de îna dest pê kerd 26 de heta 20 peynî 25 ez eşkena vacî. Peynî 25 aşmeyî jondesine duyesine dest pê kerd heya 32 ramit ena salay şewat. Yani enî saranê şewatnayîş. Eno pîran ra bigîre heya Kozluk verê çemê Muradî ra bigîre heya bêro verê çemê Dîcle Diyarbekir henî Söreke û Erxenî û ê jî henî tede estê yanî cawgir kewtibî şerê Şêx Seîdî heme binê kontrolê ene de bî cawgir kî keys bi dîjan şîne vêşinayne enî. Eno ra enî serî heya 32 heya Şêx Fexrî kê Bokalkî kişt şer nêfefiya. Badê ku Şêx Fexrî hame kişti jî endî enya zî ew bahane û gir bîbî destîn ra veciya. Endî eno serê şewatnayîşî day vindanayîşî la ew çax zî endî İsmet İnönü xo ra tu zanê hame bîbî ew Atatürk bîbî reisê cumhurî û qedexe zimanê Kurdî ser o na bîro û yanî joy kurmancî Kurdî xeber bidayne Zazakî veya Kurmancî yanî Yani harekete Agirî zi awatin yani ewca az qedinaybi. Piçêke têkilî jî nebîbî la zaf xurtî nêbî bi qeybî ku nêwaştêne ew vila kerê û dîqet vila kerê û çend de cepan de ca abo. Quwetê ma jî çinê bî yanî ana çend de cepan de ca akerê hem Agirî de hem ewca de û xora ew kî sîlehî ne çinê bî. Sîleh jî ê Şêx Fexrî ew egir dayne ci zî zehfê jî binê xetî ra Bedirxan îne û kê Cemîl Paşa îne ayar kerdîne. Xoybûn yardım kerdin. Tabii rey Xoybûn bî. Wekî de me ew jî nişto yani ew kê ew têkilîne lan estê. La mesela ez çîrokekê ew jî wazana to re vajî çîrokekê Elî Barûtî. Elî Barûtî di hêne de eno badê ku nê verê tenkîlê pêçarî merkez hêne bî em re veyndayne dewlemendanên Kurdanên ku nêremaybî ku. Dewanê xwe de mendîbî, la dewlete şik kerdine ku ê nan danêyîne û filan danê û bêvan danê. Ema ê normal nêkewtibî çîke. Însanê bêrî bî. A îce çîke ra çinê bî. Ema dewlemendî bî. Elî Barûtî şawitine vatine şore wa bêro îfadey jê estî. Wexto berdine eger kîsê zêran bêvatiş xwe dir berdo ew nêmerdêne veradayne. Eger kîsê zêran te dir xwe dir nêberdo, şiyo vano tu min re vanê? Ew ça darê key tu we ê meydanî de meydana Qeselê te re vanê meydanê Qeselî. Yenî Qeselî zî ew caw. Meydanê Qeselî de darê tu we ra bi werîs bi resenan girêdayne, şûşê şîşa hesine agirê êz koliyan de kerdine sûre, kerdê goş û çep ro goş û rast de vetine. Tamam ke? Eno Elî Barûtî kerdine. Elî Barûtî. Ena rê Elî Barûtî bi enî enkaz û bêrî ew kî jê mewzû jê wexto kê jê ew kî de bî. Kê jê kê Bîlal Fehmî Bîlalî de bî. Qerwajêkey jê bî bî liceyî jê bî Tirkî zanayne namey cay namey cay namey cay zanaya namey cay Melîha. Namey cay Melîha bî. Melîha kê Elî Barûtî de qerwaşey cenî jê wa wina tutanê jê ra şina îne rê çiyan gêna û qerwaş a. Qerwaşa tu zana niya. Dezayê xwe ra vajî rojêke eskerêke şino tarê Lihîmçî ra vano vano tenekeyên qumandar hene ê Elî Barût. Vano tenekeyê cê estê keye de kê ew zano kê jî çiya xwe ra. Vano şore îne lihîm bikere ci rê. Ew zî vano qey de penîr menîr û ard û go lihîm bikerê to zimistanî borê. Tu tewrikê xwe erzeno milê xwe tu dî ew kê lihîmî tede yê çi wê çakûç makûç û filan wina. Gêno şino kê qumandarî. Şino kê qumandarî tenekey ew je nayro eywane de nayro vano enî tenekey. Ew zî malzemeyê xwe veceno ew kanê xwe ew keno qapax birneno ku fekê jîne lihîm bikero. Honino wey zêrê heme. Heme zerdê. Feham ke? Hemeno zerdê gaz beno ziwanê xwe ro, gaz beno fekê xwe ro, lewê xwe ro tu ra vajî çawa nêzana. La Melîha ema cenî cenî qumandarî jî ew ca wa ver de wa terk nêkena nêşina yanî. Feham ke? Nêşina. Tûtî cay zere de eger peynî eywane de danê pêro eger bermenê çîke beno a piçêke weta şina Melîha şina verê jê tera vana tu enî lihîm kerdî dima ra bireme vana eskerî hanî verê bi Çi hat? Çi bû? Belê belê tu qal bikir problem çi niyo. Vana tu eno lihîm kerd qedina vana bireme eger tu nêremê vana eskerî verê berê de got tu bikişê. Rey ew terseno. Tar terseno. Neyse lihîm keno qedineno heta efê dersin tira zî keno yani tersan. La senîn qedineno hawnêno tedî banê liceycan derenca bîbî tonayne ro şî serê banî. Hewş şî banî. Ew jî şino serê oturumî ê vernî re ma vatine oturume nêzan şima vatine çi? Vatine Vanê çardax heyat çi wanê. Çardax ê vernî eywane yani ew vernî eywane. Wala tarê to şino ewca hema derenca nano ro şino diyarê banî tûjê ew tewrê jê zî tedir o. Diyarê banî ro xo pey banî ro xo erzeno war û yala. Çimkî hawneno verê ewkî de verê beyrayî de eskerî estê. Çimkî go bero bikişo kî joy ra nêşiro nêvajo teneke. Nêvajo tabii tabii. Enka ez û tu ma behs nêkerd. Ma behs nêkerd. Tamam ke ew tar remeno dima ra tar zî şino beno firar û nizan filan. Arê a çîrok ez verdî. Enka di Qeyserî de dima ra Elî Barût ame, Elî ew kî nameyê cî çû Atatürkî Qeyserî de malê Armenîyan ku kiştî bî, şî bî, malê Armenîyan zehf bî ew kerd wişt we da Elî Barûtî. Gelêke mal. Farazîka zêde da ci. Elî Barûtî wurdî tenekeyê zêran berdî şî Qeyserî. Enka barutler şirketi de Kayseri de esto milti milyarderi. Ha ey tutê wê. Aha, Barutlar anamê şirket. Barutlar şirketi. Ew tutê Ali Baruti ê wî tenekanê. Sermaye jî wî tenekê zêrî. Belkî çend tenekê bînî zî bîbî ez enî ma enî azan. Belê belê. Tamam kerd. Belê yani enî canawerî amey enî wî canawerî ew jî. Niva texmînî çend dew amey veşnayîş û çend insan. Dewî gorew min ew kerd 800 dewî amey kiştiş. Veşnayîş. Çünkü badê ew kî badê Ali Barut û Ali Heyderî ew yeno. Mustafa Muğlali yeno. 29 veya 30 de Mustafa Muğlali yeno. Ew ça Ali Barut û Ali Heyder kişenê, Ali Heyder ez ma bas biker, çawa kişenê. Ali Baruti Atatürk beno Ankara, beno yani 29 de 30 de beno Muğlali yeno. E tarixê jî tam nezana, la zana ki Muğlali yeno. Muğlali yani beno berpirsiyarê êcan. Kumandarê bînî estê tabii. La Muğlali yeno. Wexto Muğlali yeno, Muğlali min ê belgeyê cê genel kurmay wendê. Ê wexto qedexey bî ew Mahmud bî bî yew El Azîzî ê belgeyê day min yani arşiv ra vetî bi awayî ke day min min wendî. Ew ca de ew vano kî vano di nava di miyanê aşmêke de vano min 300 dewe vêşna. Raporê xwe de vano. Rapor de. La ew ê nê dewê hetê ma, nê dewê Farqînî û Qulpî vêşnay. Ê zêde ê hetê şima. Tabii hetê Çewlîg, Dara hetê Darê Hênî, hetê Erxenî, hetê hani El Aziz jî tera vêşnay zanê yani El Azizî yani ê hetî vêşnay. Mustafa Moğol. Ew vano kî vano di miyanê aşmê te min 300 hebe dewe vêşna. Bi insananê jî newa, bi heywananê jî newa. Ê giremay vano tede nî. Raporê xwe dana nustin. Evet. Yani ajoya Tabii semedê çiya semedê temaşakerdana ne do Mustafa Mulali cevap 1940 tahmin ken Van de 33 heb Kurd yani kişti dewici kişti va ne kaçakçı o cevap ezi name ey yani çend bi yine veciya bê firaran veciya name ew jî yew rojnamevanî to dî ew kerd vet rojnamevanî Kurdî eger ew nebîne ew jî neveciyayne. Cevap meclisi falan ame münakaşa kerden semed ku hükümet bediliya bo cevap nikazı name ey nani kışlayana yani çend Türkiye'de çend kışlayası name inan Mustafa Muğlali kışlali kışlası. Rast aynı ana va. La Mustafa Muğlali yewê ku kordundî bî yani nemêr bî aynî wextî da. Yani ceniyan di nişkayne raku. Yek yewê ku sapık bî ew sapık bî ew jî ana bî Ali Heyder jî ana bî. Ali Heyder jî ew jî kordundî bî. Ew jî tutê çinê bî. La Ali Heyder dimara Kirdan kuşt. Kirdan kuştin. Yani seni kişi Ali Heyder maizi var. Ew peyanê Şeyh Fahri ew kuşt. Peyanê Şeyh Fahri ew qefelna berd peylicey de dewek est namecey Zengesora. Zengesora tu namecey şewto. Zengesora de yew bîbî namecê Malabi. Name la travatine Emin Efendi. Emin Efendi Diyarbakır'da müftiti kerdebi bibi emekli şibi deve xo. Tamam kar. Ena ray şibi deve xo tabii çiroke hep derga waqtu deve xo dew waqtu deve xo dew Ali Heyder erzen û ê canser û askerê cî heme yenê kiştişî peyey Emînê Mikî û ê eşîrê êcan peyanê cê kişenê ew dehebî askerî manenê remenê. Wexto remenê ê askerî nizana çawê benê vinî eno şino verê dew de sol molê cê nêşkeno edî şoro ê qefelenê dewjî vanê rojî wayîr vecî guna û wan nêkişî şinê verê zengesore eno Emin Efendi wurzano we ê keno binê cilê herî ana limneno. Dima ra ê ew ê Emerê Mikî û ê Yenê vanê Mela Emîn Emîn Efendî van û ê jî Emîn Efendî ra bawer kenê. Çimkî Emîn Efendî însaneke baş o. Vanê niyame tiya û şinê û ê vera dano. Badê ku ê vera dano ew şiraweno Emîn Efendî beno Licey bi çiwa kişeno, bi çiwa. Ew bi qeybî ku vano Emîn Efendî te ra vano vano tu çi min kişenê vano tu qey bi qeybî ku ez vera dawa. Bi qeybî ku tu ez tu îne ra nêva tu tu xwe rê îxanet ke. Ti însanekî îxanetçî loma tu kişena. Enteresan tabii. Tî enteresan dî zaf çî enteresan. Yani wexto merdim kitêb heme biwano goşî merdim benê dergî. Belê. Belê ma ita ra tabii ki insanan rê temaşekerdan rê çi kenî ku yani pêşniyar kenî ki ke nê kitab biwanî heme kitabanî to û kitabanî Kurdan ser o tarîxê Kurdan ser o biwanî la bi taybetî ma yani hemeyan rê pêşniyar kenê ki no kitab biwanî. Bi kilmkî ma zaf bi derg, mi texmînî kerd hend derg bo. Semedê semedê nuştişî no kitaba yani taybetî tu kamca ra malumat girewt, senîn malumat da arye û qedne? Namey namey 359 merdimî min xwe te nuşto. Hemen ku me te alî sem nêeşta. Fam kerd. Min enî kesan hemin re xeberî da. La nê ku hemina zaf baş zanayne. Heniya baş zanayne, heniya zî baş nêzanayne. Zafê cê ê malbatê ku enî enî seran ra zirar diyo. Min îne vir mesela ero îne geyrayne. Ma vajin koçeran min nuşta. Koçeran de malbatê ke min girota ku bîzzat çende însanî îne verê çimanê tutanî de ê kiştê. A min malbatêk ana dir pîlê ke îne dir min qisey kerdo mesela. Ê çim ra vato min ew heme xwe heta not kerdo û min kerdo mîyanê kitabî. Okay. Ey ana rey kitab tova ya tova yani gere enî kitêbê to zî ê bînan zî. Ez wazena enay vacî gere kirdê ku wanenê ya kurdê ku famayê însanan fam kenê ez wazena çî ke vacî ez wexto kitêb binusnî ew kitêb gerek vîrajê key miletey min behs bikero. Qewsê key pirî bo, qews. Gorey min sala şewate qewsey key pirî ya. Ti cay kero şinê cay çew bîn. Sînor ti cay kera şinê cay çew bîn. Ti enka yan kesî jî mefendim biwanê go goşê to dergî bê. Tirkî çiqas zanli bê. Çiqas ro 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 mexdûran xedr kenê. Ya xwe di xedrê jî ne çiqas bê ew ku bê fesalnayîş o. Tafam kerd. Ew jî ana nameyê cê Ristemê Zalî. Ristemê Zalî vace derbas mebe. Ristemê Zalî tamamê miletanê dinya wexto tarîxê xwe niştê, dîrokê xwe niştê, mîtolojî kerda esas. Mîtolojî xwe çîrokên ku fekê şarî de kerdê esas û dîrokê xwe nişto. Fam kerd? A yew sera çîrokê Ristemê Zalî a yew herî kaney çîrokê mîtolojîyê kurdan a. Verî ay çi esto? Verî ay Gilgamêş esto. La Gilgamêş qasê Ristemê Zalî û û Kê Zalê di miyanê şarî de vila nêbî. Mehdûd cay kêfî bî. Ez niha wazena esas ma cuwa pê yew program Ristemê Zal û destanan ser o virazi. İnşallah raya xo ma virazin enî enî problemê teknîkî. Erê yok şexe yok program ma qetilkerdişê Şêx Ebdurrehîm û embazanê ey ser o virazi. La ewro ma zaf kerd derg. Yani ti zaf zaf raşt a vanî tarîhê miletan yani têna ay çîgo bi belgeyan ame nuştiş ê nîyê yani bi roman, bi hîkaye, bi şîîr, bi destanan, bi sanikan yani heme tarîx anî meydan û heme pîya semedî şara yo vîr, yo hafiza. Awan kenî û nê heme bîbliotekî, kütüpxaneyî miletan de qîmetî, erjîyayeyê, yanî heme pîya hazîneyê miletê. O rid ra yanî çiqas nê hadîseyê ke amê kurdan ser o, çîyê ke kurd cuyayê bi şeklê roman, şeklê hîkaye bîrê nuştiş, hende çî ma, yanî na tarîx ma, na hazîna bena doletî û hende çîgo merdim sey roman, sey hîkaye biwano, hêna zaf sarê merdim de maneno sey ona wişk, tarîxo wişk, yani tarîxo bi belgeyan. O rid ra ez yani zaf zaf spas kena to rê, tu yew xizmeto zaf pîl kerdo, zaf gird kerdo û ma zi heta ma dest biyero ma nê embazanê, merdimanê roşnvîranê sey to ma bide naskerden, ez serenê şima, berhemanê şima bide naskerden. Ew reyke konferansê ke ewî bîbî, yanî nivîskaranê Kurdan bîbî, eşya ewca, yanî nameyê cê nêvajî, dîwan mîwan de nuştey bî. Tabii ez ne pişêke, ez henî tiştanê muhalifi biya, yanî ê yine dima vaz danê, dima yine vaz nêdana yanî. Em ra yewî ke ew uca bîbî, yewî ke tijî nas kenê, la ez nameyê nêvana. Name mede. Va dev ji Xurşîd berd, va Xurşîd dizane çi dike. Va em nava me dana li vir, va vî eywanê de gelek hene ku nizanin çi dikin. Erê navê wan nivîskar e, o da navê xwe ve daniye, va lê Xurşîd dizane çi dike. Deza ez zana sekena. Spas. Wallahi no zaf mühim o. Yani tu bizanê tu sekinî û tu bi zaneti bikî û tu bizanî bi gayê to çi yo yani. Tu bi çi gayeya kenî û no karê xwe? Ez bawera dadî ez musnawa. Belê. Belê zaf zaf spas. Ez spas kena. Belê yani ez raşt zaf zaf spas kena tu ma nişkitî tu amê ma binê ez temaşakerdoğan ra zi özrê ma wazena semedi ko semedi teknika ma binê erê dest çi kerd. Mesela teknik çareser nebî ewra pey wa mi zî efû bikerê yani pişêke ez ew jî hetê min de jî bî. Ewra pey mesele teknik ma hêna baş çareser bikere û ma wext bi dest pê bikere. İnşallah ma çareser kenê. İnşallah. Zaf zaf spas kena tu ma neşkit amê no bername. Ez ji no kilmkî reklam yo kitabê xwe bikirî ma hema biqedîne. Ozan mi zi ha no kitabê mi temaşakerde erce yo kitabê mi Vîr û Vate newe çapxane weşanxanê Nû Bihar ra ame weşnayîş, ame neşrkerden. Kitabê röportajan o, 30 röportajê Kirdkî tede estî. 25 kesan de mi röportaj kerdî. Miyanê nînan de nuştox estî, deyrbaz estî, siyasetmedar estî û hunermend estî. 25 kesan de mi röportaj viraştî û 30 röportaj tede ca geno. Kam ke biwazo, biwano, Türkiye de, Kurdistana Bakur de, her ca de internet sero eşkeno yani biwazo. Neşrxane çira Nûbihar amo neşr kerden. Belê ez rayna kek Xurşîd re zaf zaf spas kena. Şima temaşakerdon re spas kena. Embazanê teknik re Ozan re spas kena. Û me kek Faysal re jî spas kenî. Ez mar ardım kerd. Ardım kerd. Vace ma qedinenê. Yani ez temaşevanê ma rê vace Minutopyayê temaşevanê ma ra ez silaman vana îne ra hürmetê xwe nîşan dana û îne ra vana wa bi zimanê xwe tutanê xwe der diyalogê îne ew ê îne heme wa bi zimanê îne bû wa biwanê. Wendiş nan û pewtew cêbey însanan de. Spas. Belê zaf zaf spas. Belê temaşakerde erceyê bimanên weşiyê de heta bername û bîn. Şandî şima weş bo.